Seroktiya Rûhanî ya civaka Misilman yan jî civaka Durzî îro daxuyaniyeke girîng da. We dît ku hikûmeta veguhêz a li Sûriyê gotibû wan bi Durziyan li hev kiriye wê êdî saziyên wan derbasî hundirê Siwêdayê bibin. Lê belê ev seroktiya rûhanî ku lîdertiya wê Hikmet El Hicrî dike ew lihevkirin red kir got ti lihevkirinên bi vî awayî çênebûne. Her wekî piştrast kir ku ew ê li beramberî vê hikûmetê şer û berxwedana xwe berdewam bikin. Seroktiya Rûhanî ya Civaka Durzî daxuyanî da û berxwedana şervanên Durzî di parastina Siweydayê de silav kir û got, Em bi hev re rê li ber sûcên ku ji bo çewsandin an jî tunekirina wan bisekinin û têk bibin. Em vê yekê wekî erkekî neteweyî, mirovî û exlaqî dibînin ku nayê tawîzkirin. Seroktiyê bang li wan komên çete yên li parêzgehê kir ku çeka xwe deynin û xwe radest bikin. Herwiha seroktiyê da zanîn ku tu lihevkirinek wan bi Şamê re tune ye û tiştek îmze nekirine. Seroktiya Rûhanî ya Civaka Durzî hişyarî da ku eger tu kes ji vê biryara wan derkeve yan jî pêk neyne û bi Şamê re li hev bike wê yekser were cezakirin.